Ji bernama pirsek ji civakê. Em ê naş te pirsekê bipirse. Heger ku te zanibe em ê diyariyakê te. Hazir î? Mamoste nav te? Zîlan stranekî navdar e di Kobanê de. Heso tî ji me re wî stranî bêjî û kêva strana gotî, tu hunermenda gotî. Hazir î? Heso em gî dibêjin. Erê ez zanim bes nabêjim. Tê bêjî. Ya. Ka mamoste li vir hê. Min cokan deş got. Heso got û heso heso cwê de heso tirên cwê de. Bêje ka stran bêje. Ha si bawayekî stran bêje. Erê ne min cokan deş gotiye. Ne min cokan deş he bes tu bêje. Dibê heso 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 tirênê tê ye. Heso heso heso. Yar heso li bendê ye. Yar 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 heso. Ne wanî bû ne? Egîd? Kakî li vir. Merhaba. Were, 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 were. Mamoste stranê Heso di Kobanê de navdar e. Û pir hunermenda dibêje ê hanî esasî gotî kî ye? Li diyan gotî. Hemed Şêxo ye. Birda were. Na Hemed Şêxo Heso negot. Kobanê, Kobanê, kurê Kobanê. Kurê Kobanê. Herdî jî çûne ser dilovaniya xwe, herdî çûne rehmetê. Boş e. Xeyre vê yekê pirsê. Ka Yel. Kam mamoste berê me bi kir? Ha. Ka yekî nû. Merhaba mamoste. Mamoste stranê Heso navdar e di Kobanê de. Stran kê gotî? Du hunermendî me kevin gotine. Wallahî ku ez tê digihîştim destpêkê bi navê Baqê Xedo Heso tê gotine gor têgihîştan min. Pir hunermendan got bes ê hane esasî gotin yek mezin bû bi umr û dawî jî yekî digot waya jî pê hate naskirin. Miço Cemîl bû, Cemîl Miço bû tiştekî wanî bû sanki. Saeta te xweş. Heger hazir be em ê pirsa xwe jê bipirsin. Hazir î mamoste? Ya. Mamoste te ji Kobanî? Tê ji me re heft taxan yên Kobanî bêjî. Heft taxê Kobanî. Ha te ji kîja gundî? Yanî ji kîja yalî, xerbî, şerqî, qulbeyî? Tamam. Ji me re pênc gunde şerqî bêj min re. Pênc gunde şerqî. Bira yê te xerbî bê. Sebî qoloy bê te. Pênc gunde xerbî. Şêran Helin. Şerqî. Ew ê xerbî. Mamoste vê re me. Ka mamoste bes bira mamoste bêje. Erebî nabêjin ne şarkî. Erebî. Min nas. Çarixlî. Ego pênco ne? Çorum. Buban. Val te xeş dikene, va dibêjine. Va ekîd gundê xerbî ne. Kamê derbasî cakî dîn bin egîd. Yel. Egîd em derbas bin. Hînekan xwe dayê ber rûyê ye. Em ê hene cem wan e. Ew no notine cem em herine egîd. Ber rûyê ne. Merhaba ji we re. Em ê niha ji we pirsekê bipirsin. Hûn kî hazir in? No yek. Tu hazir î? Pirs dibêje tu ji Kobanî? Gundê Kobanî. Stranê Heso du hunermendan herdî jî çûne ser dilovaniya xwe çûn rehmetê. Tê stranê Heso ji me re bêjî û kê gotî? Bêje stranê Heso qet el mal negotî. Ez di kelma bêjim bas ez nizam kê derxistî. Stran bêje î Hesoya. Em ê ji te re çepik alêxine. Heso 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 trênê te ye. Hesê bike helbesta dibêje. Ê kê got? Stranê Heso kê got? Tu ji min re xeyara dideyne ez yekê ixtar bikim. Wêso Cuma gotî, em bêjin Baran Kendeş rehmetî gotî, Siyamedî Ozkulî gotî, Baqî Xido gotî, Hemedî Duman gotî. Ka egî dem derbasê cokê dîn bin. Ka em derbasî jor bin. Egîd em ê derbasî jor bin. Egîd de were. Em pirsekê me ji te pirs heger tu hazirî em e diyariya kê bidin. Dibê bi rû kela bi şev bela çi ye? Her bijî ji te re tewlî nefikirî eceb berê bîstî egî. Ya ka her bijî ji te re me re serketî diyariya te jî ji navbenda çand û hunera Baqî Xido ji pirtûkxaneyê. Ka egîd em derbasî vir bin jî. Merheba. Vir da were mamoste. Mamoste pirsa te dibê stranê Heso du hunermendî kevin gotin. Her dê jî çûne rehmetê yanî çûne ser dilovaniya xwe. Tê ji me re meqteî pêşî Heso bêjî û tê ji me re bêjî kîjan hunermendî gotî. Ha stranê Heso bêje qet te nebîstî. Ê kîja hunermendî gotî? Bo Xido gotî, Bozan Ehmed gotî, Sedûnî Kobanî gotî, Hemedî Duman gotî. Ê tamam egî demê derbase ciyokî dîn bin.